Em hatin vî gundî, em zarok bûn, me mêr kir, em hatin vir heya mezin bûn em di vir de ne. Em derneketine. Karê min dikir, me pûş dikir, me qefs hiltanî, me paleya nîska dikir, me çek dişûştin desta, me xwarin ser tifkê çêdikir, me dew dikila. Ji xwe em hatin me dî te çavê xwe jî kil dikir û te kefiya xwe jî girê da û xiftanê te jî xeribî ye. Em dixwazin ji xwe pêşî tu ji wa dest pê bikî. Hinekî ji me re qal kê. Erê kiras û xiftanê me giş wilo bûn, xeribî bûn. Qundirê me di nigê me de bûn. Em çûn avê bîra jor, bîr li gund tune bû bîrek bû. Me dikişand bi hêlê. Me em diçûn bêriyê em dihatin nanê me tune ba, me yê raba tenûrek nan ji xwe re bikiraya, me yê lê xista ecele ji bo berî me herin bêriya êvarê. Serê zarokê xwe me cana bi şevê diçû tembala ne ser agir. Xwarina me giş ser agir bû, ser tifkê bû la. Ne gaze bû, ne tiştek tune bû. Çîrokê wê we zarokê xwe re digotin heta we dirazandin piştî we serê wan dişêşt we çi ji wan digot? Me serê wan şû me digot law serê xwe bişûn em ê serê we bişûn sibê em ê herin eydê ya em ê herin Qamişlê em e ji wan re ev tişt mişt digotin. Wexta we dihejandin we çi ji wan digot? Wexta me dihejand me digot me me dilora me digot kê lorî lorî lorî. Çîrokin we ji wan re nedigotin? Lorika me leleyê me pê da kir gebeyê em ê rejin lorikê bibin mala bavê xwe yê. Me zarokê xwe dikirin xew di. Xew dikirin. Erê wilo wilo şixulê hezîn dî. Erê. E. Ka te û dayika xwe we çi kar bi hevdû re kir? Dayika min em li kona bûn. Erê. Em diçûn Şingalî. Belê. Pezê me hebû. Gundê me re bavê min Temoyayî. Em çûn Semrî dar em li nav ereba bûn. Belê. Me qirş danî bes aha wilo li erdê bû em çûn qirşa. Me tanî me nanê sêlê lê dixist, me dermanê me li vir şer jî dikirin ji me re dişandin wir, dişandin berriyê. Xurme pir bû, dims pir bû, helaw pir bû li wir, me ji Mûsilê tanî. Û me kutil çêdikir, me şamborek çêdikin li berriyê ha. Erê Xwedê av. Te behsa qirşika kir û berf. Yanî ew qirşikê we şil nedibûn ji wê berfê? Me dikirin bin kon de. We ew jî tanîn? Me dikirin bin kon, me wilo bin kon tije dikir ji bo baranê, ji bo berfê. Me ji xwe re li ber xwe lê dikir, me xwarinka xwe ser çê dikir û. Yanî ew xwarin û pezdohtin û hemû karê te bû yan ya lê bi te re dikir, te çawa? Na, na em bi hev re bûn. We bi hev re dikir. Erê. Hinka ji me herkê me karek dikir ji xwe re. Ka karê xwe ji me re bêje. Karê xwe ê me hina ê ê bêrî pîlê bêrî min bêrî dikir û min dew dikila. Pîlê. Dew bi meşkê bû. Meşk û sêpî me dikila nivîşkê wilo me derdixist. Heft heşt kil dew me dikila. Bi şev em radibûn. Nîvê şevê me rabana me yê meşka xwe nerm bikira û me heya saet bibaya heşt neh vê qasî me dew dikila. Wê pez bihataya. Me kulek didotin. Me şîrê xwe germ dikir. Ev bû me firavîn dixwar. Firavîna me jî çi bû? Dims bû, xurme bû. Pîvaz bû. Ev. Êvarî me şîr çê dikir. Dew, xurme, nîvişk, mas, qeymax. Erê rê wilo ev firavîn tune bû. Şîr tenê hebûn hew. Şîr çi bû? Şîr girar bû, ev bû ma çi bû? Goştê dermala bû. Goştê dermala bû. Me dikir ber girarê, me dikir ber dan, wilo mahkeron tune bûn. Fetan tune bûn. Tiştek tune, ev bilxur û dan bû hew. Û ku tirk bûn şamborek bû. Me çi dikir?